Eve govenda çilê zistanê ye li Lalişa Nûranî ku rêwresmên xwe yên taybet hene. Çira têne helkirin û qewl û sebeqe dihêne gotin. Ew ên beşdar zorbey wan rojî gir in. Cejna çilê zistanê di ayînê êzdiyan de gelek ya pîroz e. Lava dikin ku Xwedê wan parêzîtin û her wesa kesanên taybet hene ku rêwresmên ayînî bi rê ve diben. Îda çilê zivistanê ji îdê êzidiyayê dikevnara dest pê diket li 24 î meha 12 Bi dawî têtin roja duyî meha du. Li vê derê ew kesê hazir dibitin di van rêwresman de ku bi tiriya wan çile girin. Çunkî boş bijînê îda çilê zivistanê. Çunkî babê şêx û civata wî û çi kesê bivêtin sartirîn çil roj bi rojî dibitin û bo mawî du roja rêwresm têne gêran. Ji wan rêwresman jî sema tête kêşan du şeva. Bela rebî ji qeda û bela rebî ji qeda û bela ya tu me bi strînî piçûkên me ji qeda û bela bi strînî. Di baweriya olê êzdiyan de her kesê 20 salan çilê zistanê û çilê havînê rojiyê bigirît, ew biheştî ye û hisaba roja axretê li ser nîne. Lik Fexredîn wedin kiltînî, ku hincê bi xatira min tê bînî, dilê çiregira nayişînî, ku çilegir pirojî ne, bi şevê û rojê wan fitar nîne, ew ên ferzên xwe bi cî tîne. Çilegir kesanê Xwedê nasên, evî çiley digirên, 20 salî dê çiley girin, bîstê çilê havînê û bîstê çilê zivistanê dê bite 40 çila, her kesanê di baweriya Êzidiyatê de her kesanê van 40 çila bigiritin mawê 20 salî de ew însana heq û hisêba axretê ser namîne. Digel dumahîk roja çilê zistanê ev cejne dihête gêran li Piristgeha Lalişa Nûranî. Baba Şêx û xilmetkar û micêwirên Lalişa Nûranî beşdarî evan rêwresman bûn, digel govenda Derê Kaniyê bi rê ve çû. Kawa Omer Dengê Emrîka, Piristgeha Laliş.